Ala têkoşîn li beramberî zilmê û manîfestoya berxwedanê. Zoya partîzana ku di 18 saliyê xwe de li beramberî dagirkirina Naziyan manîfestoya berxwedanê dinivîsîne. Ew di 18 saliyê xwe de bû qîrînekî cîhaniya berxwedanê ku ziraviyên jiyanê di hişê mirov de dinexweşand. Ew partîzanê bû ku di rojên herî zehmet de dema ku Almanyaya Nazî Yekîtiya Sovyetê dagir dikir, lê di jî dagirkeriyê şer dikir. Zoya jinekî ciwan e ku rexmê işkenceya giran tenê yekpêv jî ji devê wê dernakeve û agahiya nade leşkerê Nazî. Tê dardekirin bi vê yekê re jî namîne. İşkence li cenazeyê wê têkirin. Îro rexmê salên dûr û dirêj bihûrîne jî ew hîn di hişê gelan de wek jina wêreka berxwedêr ya ku li dijî dagirkeriyê rawestiyaye û ji bo sosyalîzmê têkoşiyayê tê dîtin. Zoya di 18 îlona 1923 de li başûrê Rûsyayê Gavrilovskayê tê dinyayê. Zoya ji rastî û bêhinvedana jiyanê bû. Her kêliya jiyana xwe bikin û wate hîskinekî azad û mezin jiya. A herî giring jî ew bû ku di riya dimeşi de tu caran dudulîne jiya. Zoya 6 salî tevî malbata xwe diçe Sîbiryayê. Malbat piştî demekî ku li Sîbiryayê dimîne di sala 1930 de ve digere Moskowayê. Zoya dema hîn 10 salî babê jiyana xwe ji dest dide. Bi dayîk û birayê xwe Aleksandra jiyan dike. Birdoziya Zoya hîn di temenê wê yê biçûk de şikil girt. Di sala 1928 de bû endama baskêya ciwanan a Partiya Komünîst a Yekîtiya Sovyetê. Zoya di sala 1941 de dema hîn xwendekara pêla navîn e ji bo beşdarî yekîneyên partîzana bibe dibe dildar. Zoya ku di nava rexsînê de navê wê Tanya lê tê kirin, piştî perwerdeyekî dema kin û şûn de dişînin herêma Volokolmask a Moskowayê û li wir têlî rêhevalên xwe hin çalakiya pêktînin. Piştre Stalin ji bo ku pêşî li dagirkeriya artêşa Almana gund û bajaran bigire, fermanekî derdixîne û yekîniya dişînê ve cîhan. Zoya giranî bi çalakiyê xwe dide û di ferqa her cure talûkeyan de ye. Ji ber vê jî amade ye. Gotibû gerem bikevin jî em ê wekî qehramana bikevin. Di encama erkekê de bi hinceta ku zilam wê karê hîn talûketir encam bidin, tê xwastin ji komê bêqutkirin. Lê Zoya jî bi gotina hewceyê zor û zehmetî wekev bên parvekirin, li dijî vê cihêtiyê derdikeve. Bi vê rengê di 27 mijdarê de Zoya li Petrik Hevoyê dişînî gundekî ku ji aliya Almanan ve hatibû dagirkirin. Zoya ku bi tena serê xwe dimîne, wê demê kesek Zoyayê dimîne û îxbar dike. Nazî kesî ku Zoya dabû dest bi şîşeyekî vodkayê xelat dikin. Leşkerê Alman Zoyayê dîl digirin. Fermandarê Almanê Nazî Zoyayê bi xwe lêpirsîn dike. Zoyayê ne navê wê ne jî razekî karin bigirin. Dema ku navê wê jî dipirsin, bersiva Tanya dide. Gundiya ku şahîdê wê bûyerê jî kiribû wiha digot. Faşistan jî xwe li ber vê îşkenceyê ranegirt. Ew tiştekî wiha mettirs bû. Di vê navberê de di hundir de dengê kenê leşkerê îşkencekar bilind bû. Li gorî xwediyê malê Zoya 200 carî hatiye qemçkirin. Di vê navberê de ew bêdengma û dîsa jî bêdengma. Ji bo carekî din dengê wê hate bihîstin, her çend dengê wê kêm be jî derdiket. Na, ez ê nebêjim. Zoya ku di dema lêpirsînê de di derbarê nerêxistin û ne jî hevalê xwe de tu agahî neda. Wê rojê di sir û seqemê de bilingê xwaz li ser berfê dan meşandin û destê wê li pişt girêdayê dibirin malekî din. Faşistan dema ku tenê peyvekî nikare ji devê Zoyayê derxînin, di derheq wê de biryara mirinê didin. Piştî biryarê şûn de Zoya ber bi qada lê bê darvekirin ve dibin. Dema ku Zoya di qerikê de ben ber bi qada darvekirinê ve dibin, di zîvire û bang li gundiya dike û dibêje. Hevalno, çima hûn wiha bîn tengin? Ez ji mirinê natirsim. Ez ji mirinekî ku di riya gelê min de be şanazim. Dûvre Zoya di zîvire leşkerê Alman û dibêje. Hûn niha min derdê dikin lê belê bizanibin ku
ez nebitenê me. Em 200 milyon însanin hûn nikarin me hemûya dar bibikin. Berê ku dereng bibe xwe dest bikin. Serkeftin ya me ye. Bedenê miriya Zoyayê du mehan daliqandîma. Kesê ku nekare baweriya Zoyayê bixin işkence bi cenazeyê wê kirin. Her leşkerekî nazî ku li ber laşê bêrihiyê Zoyayê ve diçûn, bi qontaxa çeka xwe lê didan. Didan ber pihênan. Herî dawî jî her bêrêzî li beramberî laşê wê kirin. Piştre ji bo ku fermandar li ser kiryarê xwe bigire, biryar da yekser vê veşartin. Piştî ku partîzanên Sovyetê axa hatibû dagirkirin paş tê girtin, bi demekî kin Zoya li heman gundî spartî naxê. Hevkarê naziya ku Zoya da dest jî piştî dawî hatina dagirkeriyê şûn de ji aliyê dadgeha Sovyetê hate darizandin. Zoya ku navê wî welat bi welat belav bû, bu ala têkoşîna li beramberî zilm û dagirkeriyê. Di derbarê wê de gelek stran helbest hatin nivîsandin, yek ji van helbestan jî helbesta Nazim Hikmet a bi navê Tanya'ye.